ji destpê ka şoreşa Sûrî ve û hêzên navdewletî yên mezin li ser nêrîneke hevbeş derbarê vê şoreşê li hev nekirin. Ne Amerîka û ne jî Yekîtiya Ewropî bi şêweyekî rasteqîn piştgirî ji miletê Sûrî re pêşkêş nekirin. Tenê helwesta Rûsî bi rejîmê re li dijî şoreşê diyar bû û ev helwest roj bi roj duwarê pêkanînê de zelaltir dibû. Ta gihişte qonaxekê gotê berjewendiyên Yekîtiya Ewropî di metirsiyê de bin. Ji wê û di civîna xwe ya dawî de wezîrên welatên Ewropî mijara têkiliyên xwe bi Rûsyayê re gotûbêj kirin. Tevî hewldanên wan da bi Rûsyayê re bigihîjine çareseriyeke hevbeş derbarê krîza Sûrî. Wezîrên Ewropî eşkere kirin ku peywendiyên wan li gel alîgira rejîma Sûrî derûtin gijînê de ne. Û li ser zimanê wezîrê derveyê Brîtanyayê Philip Hammond ev tişt diyar bû. Hammond dibêje, gerek e em derbarê têkiliyan bi Rûsyayê re zelal bin. Pêwîst e ew têkilî hebin, lê em nikarin berhengariyên wê pişguh bikin. Em ê bi hemû hêza xwe berevaniya prensîpên xwe bikin. Ji hêla xwe ve wezîra derveyê Yekîtiya Ewropî Federica Mogherini tekez kir ku ew ê nêrîneke nû derbarê têkiliyan bi Rûsyayê re ava bikin. Hemû amaje helwestekê tînin holê, ku dê dîsa Yekîtiya Ewropî sezayên aborî li ser Rûsyayê ferz bikin, wekû sezayên wê di avdara 2014 de. Dema ku Rûsya girava Qermiyê tevlî xaka xwe kir û pişgiriya îsyana Ukraynî kir. Li barê gihîştina çareseriyekê ji bo Sûriyê, Philip Hammond wisa dibêje. Gerek e serokê Rûsî Vladimir Putin Bashar al-Assad kontrol bike. Û ez texmîn dikim ku ew dikare, lê li gorî bûyerên dawî li Sûriyê Putin Assad kontrol nake û ev ziyaneke mezin e. Piştî fermana Putin bo vekşandina hêzên Rûsî ji Sûriyê, gelo dê helwestên rasteqîn êdî li Sûriyê diyar bibin yan dê pêvajoyeke nû ji nakokiyan dest pê bike. Îmad Kurdo, Orient News.